Ji ber vê yekê tiştê ku li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê diqewime derdikeve asta sûcên şer û lêpirsîneke navnetewî pêwîst dike. Bêdengiya navnetewî ya li hemberî van sûcan negirtina tedbîrên astengkirina li dijî dewleta Tirk a destwerdanên wê tenê wekî hevkariya nerasterast dikare were şîrovekirin ku derî li ber berdewamiya binpêkirina vedike û bêcezatiyê tewşîq dike. Ji aliyê siyasî ve em tekez dikin ku armanca van êrîşan ferzkirina rastiyeke bi zorê ye. Lê berxwedana gel a Yekîtiya Pêkhatiyan careke din dîsa îspat dike ku projeyên dagirkerî û parçekirinê li hember îradaya gel têk biçin û parastina çavkaniyan jiyanî, sivîlî û mafekî rewa yê ku ji bo tawîzan wê were vekirin. Di vê çarçoveyê de Em vê yekê dixwazin rawestandina tavilê ya êrîşên li ser Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û rakirina dorpêçê li ser wan. Divê civaka navnetewî berpirsyariyên xwe yên yasayî û ehlaqî ji bo parastina sivîlan bigire ser xwe. Divê dewleta Tirk jî destwerdanên piştgiriya xwe ya nerasterast a van êrîşan berpirsyarê were dîtin. Misogerkirina parastina avahiya sivîl a deverên Neniştecîbûn li hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê û tevahiya Sûriyê. Di vê kêliya dîrokî de em giyanê şehîdan silav dikin û li ber berxwedana gelê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê bi rêzdarî bejna xwe ditewînin û her wiha em berxwedaniya xort û keçên herêma li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê silav dikin û piştrast dikin ku şerê azadiyê yek û yekîtiya gel dê wekî kelha rastîn a li dijî teorîzmê a dagirkeriyê bimîne. Çawa ku em Par li heman demê û li bendava Tişrînê em têk birin û niha ji berxwedana hevgirtina gel û pejirandina şerê gelê şoreşgerî wekî tekoşîna wê pêk tê. Pîroz ji bo şehîdan re. Silav ji bo berxwedaniya Şêxmeqsûd û Eşrefî û bendava Tişrînê. Na ji teorîzmê re, erê ji edalet û azadiyê re. Kobanê 8 Çile 2026.